Çima naçin wir? Çima naçin wir? Hûn şerme dikin. Îro wek heyetek li ser navê Kongra Civaka Demokratîk HDP û Tevgera Jinê Azad heyetek îro em hatin Hewlerê. Armanca me ev re hatin ku serî Nasir Yağız bixin. Îro 150 roj e greva birçîbûnê de ye. Rastî hevseroka me jî birêz Leyla Güven jî 163 roj e greva birçîbûnê de ye. Her tim em ê tînin ziman armanca wê greva birçîbûnê bo ku tecrîda ser Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan rabe. Rastî jî dewleta Tirk, hikûmeta akp, MHP faşîst bo ku qanûnê xwe, zagona xwe pêk bîne, hevalê me îro hezara hevalê me jî girtîgeha da li Ewropayê, bajarê Ewropayê de greva birçîbûnê de ne. Armanc diyar e, zelal e. Ji bo ku ev armanca jî pêk were hevalê me tiştekî ku neyê cî naxwazin. Rastî jî wek me anî ziman serî da jî zagona xwe angorî zagona xwe gav bavêjin çalakiyê jî zaten bigihîjin armanca xwe yê biqedin. Ji ber vê yekê jî îro hevalê girtîgeha rastî jî tiştê herê destê wan de heye bedenê wan e leşê xwe razandine birçîbûnê. Îro gere Em tev tevayî bibin dengê wana, hêz bine wana bo ku ev armanca demeke kurt a cî were bo ku tu hevalê me zirarê nebînin. Rastî jî hemû îro em başûr in, bangavaziyê saziyê başûr partiyê siyasî dikin. Gere ew jî bêdeng nemînin. Bo ku tu hevalekî me zirar bê zirar Zirarekî nebîne, bigihîje armanca xwe û tecrîda ser Rêberê Gelê Kurd rabe. Îro ku em dinêrin qanûna Tirkiyeyê de dibêje her kesê ku girtîgehê de mafî wî ye ku malbata xwe û parêzerê xwe re hevdîtinê pêk bîne. Îro em baş dizanin ji bo Tirkiyeyê jî bo Rojhilata Navîn jî rol û mîsyona Birêz Ocalan diyar e. Rastî jî wata ku Birêz Ocalan dengê wî tê bihîstinê dengê aşîtî ye, aşîtîke rûmet e, dengê azadî ye. Kîngî ew diaxife demokrasî pêş dikeve, azadî pêş dikeve. Ji ber vê yekê hem gelê Başûr hem her çar parça hem jî gelê Rojhilata Navîn yê ku xwe re ez dibêm demokrat im, mirov im, xwayî vicdan im gere bêdeng nemînin demeke kurt a bo ku ev çalakî bigihîjin armanca xwe. Em ji bo wê hatin, me got em heval Nasir jî ziyaret bikin. Wek dîsa me anî ziman 150 roj ew jî berxwedaneke pîroz dide. Armanca me ziyareta me li Başûr li Hewlerê yek ev e yek jî wek din jî em ê hevdîtinê sazî û siyasî partiya re pêk bînin. Careke din ez spas dikim.